فێرگەها خنس سەر bi fermanda zêrevanî ve ye. Çend cara siwar hewl da tevlî hêza leşkerên roj bibe, dawî hat qebûlkirin. Ew û 317 gencên Rojavayê Kurdistanê ser dirêjahiya du meha bûne endamê yazdemîn xola rahênana serbazî ya leşkerên roj û ev rêwresmên derçûna wan e. بخوده هنا سوري ده ام تخص من ضمايا سوري حركات شيبون بس ام كان متكفين ام جوده ما باص ضمات فيدا والفيدا الحمد لله من ضمان بون ما دورها خلاص كر معناته ما قال لك باشن ام بو هنسنگري بۆ یەکەم جار شان دەکە ئەنجومەنا نیشتمانی کورد لە سووریە دەرچوونە خۆلەکەوەها بەشدار دبە بۆ ئەنجومەنا ناوبووری هێزا پێشمەرگەیان ڕۆژاوایە کوردستانê وەک بەشێکە ji hêza xwe ya leşkerî dide naskirin. Em tevgera siyasî di 6 salî de tevgerek siyasî bûn lê berî îro pêwîstiyek me hebe bi hêzek çekdarî ev pêşmergên roj qehremaniya xwe isbat kirin di sengerê şer de û dana xwe kin ku ne hêza partiyekî ne ne encûmenekî ne parçeyekî ne belkû ê her çar parçeyek sanî belkû ê mirovatiyê tevîne. Leşkerên roj naskirî pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ji du hêza pêk tên û ew ser bi fermanda zêrevanî vene. Toman ev bu armanceka mezin hatiye çêkirin. Bidayetê de wextê dest pêkirî ew tenê hema biryarek nebû bo xatira hindek genca bînin bixîne xizmeta şerekê da. Ez tû bawerê da me tiştê mezinê tên dîv da û mijdeyê başî ji dê bin bo Rojavan. Ba ew bi wê demê bimînin heta encamê. Endamên vê xolê ji nav 3000 gencên Rojava navê xwe pêşkêş kirbûn hatine bijartin û qeydkirina nava bo xola duwazdemîn di rê de ye. 36 şehîd, 14 pêkeftî pêşmergê Rojavayê Kurdistanê di şerê dijî çekdarên Daeş li başûrê Kurdistanê danîne. Ev yek her dike got gencên Rojava berê xwe bidin got tevlî hêzên pêşmergê Rojavayê Kurdistanê bibin û bi hejmarên berfirehtir. Pêşawa Behlewî, Rûdaw, فێرگەها خنس